Piştî ku di daxuyaniyekî de koşka spiya Amerîka eşkere kir ku ji rêkefta 24 ta 28 meha borî balafirên şer yên Rûsya rojane bêhtir ji 20 êrişên esmanî lê dijî sivîlan li Goteya Rojhilata Şamê encam dane. Wezareta Berevaniya Rûsya bersiva daxuyaniya koşka spiya Amerîkî da got pêwîst e koçka spî naveroka biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2401 baş bixwîne tê bigehe berî ku Rûsya bi tometên cor tometbar bike. Wezareta Berevaniya Rûsya di daxuyaniya xwe de got ku di destpêka sala 2018 de Washington li heresta êrişê çekdarên ser bi rejima Esed vekir. Bi vê yekê rêkeftinên esîtana bin pêkirin. Tê daxuyaniya Wezareta Berevaniya Rûsya de hatiye ku Amerîka berdewam berevaniyê li gropên çekdar yên darûdestê wê ne dike. û tometbarkirina Rûsya bi armanckirina bingehên tenduristî li Goteya Rojhilat bi karînana çekên kîmyawî ji aliyê Amerîka ve tu bi nema jê re nîne. Di dirêjaya daxuyaniyê de hatiye ku Amerîka tu helwest li hember êrişên gropên çekdar yên bi ser ve ku dibine sedema kuştina sivîlan li Goteya Rojhilat ne girtine ber. Herûha di daxuyaniya Wezareta Berevaniya Rûsya de hatiye ku pêwîst e Amerîka giringiyê bide karesatên mirovahî lê deverên bin kontrola hêzên Amerîka de mîna kampa Errukban ya penaberan. Koçka spî ya Amerîkî di daxuyaniya xwe de gotibû ku ew êrişên leşkeriyên berdewam yên ku rejima Esed pê pêştevaniya Rûsya û Îran lê dijî sivîlên Goteya Rojhilat encam dide şermezar dike. Herûha di daxuyaniya koçka spî de hatibû ku Rûsya pabendiyê merc û yasayên rawestandina şer ango agirbesta ku ji aliyê Encûmena Ewlehiya Navdewletî ve hatî ragihandin nabe û bê bihaneya rûberûbûna terorê sivîlan dike armanc. Koçka spî serbar kiribû gotibû ku balafirên şer yên Rûsya ji bingeha leşkeriya Hemêmîm lê parêzgeha Laziqiyê êrişan lê dijî sivîlên Goteya Rojhilata Şamê encam didin.